Belê li Sinorê qeza Amêdiyê ta nûke jî befirbarîn ya berdewam e li zorbeya deverên Sinorê qeza Amêdiyê. Taybet jî Sinorê nehya Sersing, senterê qeza Amêdiyê, Sinorê nehya Kanî Masê. Kêşên hatin û çûnê Sinorê nehya Kanî Masê peyda bûyne taybet jî li Sinorê hindek gunda wekû binaviya Edinê li van sinora sinorê van gunda kêşên hatin û çûnê peyda bûyne. Lê tîmên ramalîna befrê mijîlî wê çendê ne ku rêk bi temamî neyêne girtin. Li sinorê qeza Amêdiyê bi giştî rêkên hatin û çûnê yên serekî ta nûke nehatine girtin. Ji ber ku ta niha hêşta ew rêja befrbarînê li sinorê qeza Amêdiyê nebariye ku bîte egerê wê çendî ku rêkên serekî jî bêne girtin. Lê astengên hatin û çûnê li hindek ciha peyda bûyne. Wekû siyaretîka li sinorê nehya Sersing, dîsan li çiyayê Garey ku di werzê zivistanê de taybet dema befirbarînê de geştyar qesta wî deverê dikin. Di niha de çiyayê Garey êkcarî astengên hatin û çûnê lê peyda bûyne û hatin û çûn di niha de hatiye birîn. Ji ber ku li serê çiyayê Garey nêzîkî metrekê befir bariye. Ji ber hindê jî hatin û çûn bo serê çiyayê Garey bo Ji layê geştyara ve, ji layê xelkê deverê ve, welatiyên deverê ve êkcarî di niha de rêk nîne û asteng li hatinûçûnê li wê li wî çiyayî peyda bûyne. Lê li senterên bajêr re weko nike ez lê li senterên bajêr re ew befirbarîn wasa lê nebariye ku bibîte eger ku rêkên hatinûçûnê bêne girtin. Dîsa li senterê qeza Amêdiyê jî. Her wasa li gorî pişka keşnasiyê li Rêveberiya Çandina Qeza Amêdiyê Di ev sala de û ta niha nêzîkî 428 milîm û santîmên befrê li sinorê qeza Amêdiyê barîne. Hember sala derbasbûyî de hejmarek an rêjeka zora kêm e. Lê pêşbînî tête kirin di ev rûke de heta ta ku demjimêrên dimahîka şevê êkê û dazdehê şevê jî befirbarîn ya berdewam bîtin. Lewma jî wekû serokên bajêrvaniya taybet serokê bajêrvaniya Sersinkê bi me daye diyar kirin ji ber ku Sersink yek ji wan deverên wan devera ew ên zor befr lê dibarîtin. Wasa bi me da diyar kirin ku sê têmên ramalîna befrê li sinorê Sersinkê di amadebaşiyê de ne bo her haletekê yan dema ku befr zor dibarît ku rêkên serekî nehêne girtin. Dîsan li sinorê Nehya Kanîmasê jî wekû rêveberê Nehya Kanîmasê bi me da diyar kirin Sê tîmên ramalîna befrê li wê deverê kar dikin û du tîmên ramalîna befrê tenê mijîrî wê çendê ne ku rêkên gunda nehêne girtin û mijîrî wê çendê ne ku rêkên gunda bêne vekirin. Dîsa li dergehê Serzêriyê Sinûrî rêjeka zûriya befirbarînê li wê deverê bariye ku nêzîkî 90 santîmên befrê li wê deverê jî barîne. Lê rêka Serzêrî Tanûkê jî hatin û çûniya tê de berdewam e û tîmên ramalîna befrê berdewam karê ji bo wê çendê dikin da ku rêkên serekî nehêne girtin.